Iraqê dest pê kiriye. Bo encûmenê nûnerên Iraqê û encûmenê parêzgehên Iraqê jî. Bo ev rûke jî ku em pitir xizmeta heweyên hêja bikeyn, pitir kandîda bo hewe bideyne niyasîn û pitir bername û kar û projeyên wan e bo hewe bideyne niyasîn, em rabûyne bi mêvandariya du kandîdê berêz ku her duk jî li deverekî ne ku ew devere gelek ya dîr bûye bi heta vê gavê iş nebûna xizmetguzariya û nalîna bêkariyê û gelek projeyên dî yên wekî vana ku xelkeke bi giştî zanît ew jî ku her duk yên ser parêzgeha ve Mîsil ve ne ya êkê zor berêz Nazê Derwêş Şêx Kalo kandîda jimare 24 li ser lîsta 266 ya Yeketî Nîştîmanî Kurdistan bo Encûmenê Nûnerên Iraqê û Zor berêz Heso Hisên Pîso kandîdê jimare 39 li ser lîsta 266 ya Yeketî Nîştîmanî Kurdistan bo Encûmenê Nûnerên Iraqê. Nazê Xan li devera Mîsil em bêjîn kandîde ser parêzgeha Mîsil û Kak Heso jî her ser parêzgeha Mîsil lê Kak Heso devera Şengarê ve şaraza û pitir karê wî li devera Şengarê tê dekirin û dewr û bera. Hîn her du gelek xêr hatin ser çawa. Serçava. Serçava birayê xêr. Serçava spas. Nazê Xan heker em te dest pê bikeyn. Em bêjîn Nazê kî ye û dê çawa xwe bû xelkê devera Mîsil û em bêjîn Kurdistanê û Iraqê bi giştî dete niyasîn. Destpêkê ez bi xêr hatina we dikim, demekî xweş bo temaşevanê hêja dixwazim. Zor spas. Te got ez ji devera Mîsil im Belê. û bi tirş Mîsil. Belê. Belê ez kîja vî bajêrî Iraqê hemiyê û warê Kurdistanê me. Dest Çawa? xweş. Belê. Ez bi esil ya Şingalî me. Belê. Kîja Mîsil im 25 sal e. Belê. Di sê sala li Êsivnê jiyam. Belê. Û bûka bi Edriya me û gelek emrek jî min li Ewropa jiyam. Belê. Îca ez karim xem û xeyalê di van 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 bajêra vî xelkî hemî bo te bêjim. Ez li malê hemiya de jiyam. Belê destê te xweş Nazê. Sax bî. Her sax bî. Wek di jî ez ji binemaleke mezin im elhemdullah. Belê. Mala Şêx Derwîşê Şêx Kalo. Belê. Gelek xelk zanit kî ye Şêx Kalo. Belê. Şêx Kalo sala 1800 û notê tiştekî mezin bo êzdiyatiyê kir ez destnîşan nakim êzdî zanit. Belê. Em dihîne ve ser wî babetî Belê. Nazê Xan. Belê. Ew her êk pisyara xwe bû wê heye lê tenê ew bêjîn wekî ku te xwe daye niyasên ku diyar bû me gotî taybet parêzgeha Mîsil bes diyar bû keça seranserî Herêma Kurdistanê û deverên veqetiya jî. Destxweşiyê te dikeyn û hêviya serkeftinê. Em tê de çîne dev Kak Hesoy heger tu xwe me bide niyasîn bû me û bînera pitir xwe bide niyasîn Kak Hesoy. Ez li pêşiyê ez gelekî memnûn im ji mîvaniya we û em hîvan kirin li vî bernamî. Zor spas. Ez Heso Hisên Pîso me ji xelkê Tel Izêr ji eşîra Zendîna. Belê. Eşîra Zendîna li eşîreke mezin li Girezêr de Belê. bîjim bi navê ê Werdiyê jî tête hildan Werdî xirek eşîra Zendîna ye. Belê. Me xwe hilbijartiye ser Perlemanê Iraqê ser lista Yeketî Niştîmanî Kurdistan weka mireşihekî xelkekî ne bes xelkê eşîra Zendîna weka xelkekî am li Şingalê û li devera Mûsil hemû kê. Belê destê te xweş şîviya me we hemiya guhil te bîtin. Nazê Xan çi fikrek yan çi hizrek bû te çêbû ku tu xwe hilbijêrî? Bo çî te xwe hilbijart? Rastî demekî dirêj ez ji dûr ve li siyasetê dinêrim. Belê. Ji dûr ve li endamê me li perlemanê dinêrim. Belê. Mihtiram bû hemiya heye. Belê. Min dît ma'al-esef siyasiyê me îro roj mewcûd rengekî taifiyê çêdikin. Belê. Şûneyê misawat li navî miletî de. Belê. Me nametînin bi şeklekî durist. Belê. Ma'al-esef. Ez kevma wê qenaê de îro roj ez hatim û birayet min jî hatin teğyirek bikevte vî nizamî de. Ew îro roj metalibê min bi cî naynin belkî Xwedê îro roj birayê Heso bi ser kevit û bi cî bînit tiştê dîtin wan cî ve neynayin. Ja min ji dûr re vî tiştî nêrî muhasese kevte şolê de. Êk ji êkî çêtir kirin. Tefrîqe kevte nav vî miletî de. Ji ber wê kê min hat canevkê teğyirê em bikinêtê. û min miyûl hene ji mêj ji mêj li vî babetî li siyasetê li xelkekî metalibê xelkekî bi cî ve bînim. Min dît siyasiya tiştek nekir em hatin wekû. Siyasî îctîmaî bikevine şolê de. Em li nav xelkekî de jiyan, me xemê wan zanîn, em ê çin wekî siyasî wî tiştî bi cî veînin. Belê. Naz, belê. Nazê xan bibore min axivna te jî birî. Berî em bîne di bernameyê de te behsê rêkxirawên civakê medenî kir. Te di nav va de kar kiriye. Yanî pitir ya mianata belku tu dê li wêrî jî bînî wane we? Rast, rast. Belê. Te çi li wêrî dît ku em bêjîn tu wî tiştî bigihîniya parlemanî? Muda du sala ez li nav miletî de min malek nehêla û min gundek nehêla li devera Şêxan û Qesrok û Berdereş ez gaştim heta bi Elqûş gundê dûr pişta hemî. Ez ketima mal û mal min dît xelkekî me em min mewduê wê munezema min lê şolê dikir mewdu Îlan el Alemî li Huquq el Însan bû. Mîthaq Duwelî bû hata danan sala 1948 ê. Piştî hingê îtîraf pê kirin wek ku bû qeyd li ser dewletê cîhanê hemiyê heçê ji wî mîthaqî derkeft bibta bita muaqebe kirin. Ema çi dikir şolê min çi bû min xelkekî me tewîyet kir bizanibit çî mafê wî ye. Û min dît miletê me hemî zanit çî mafê wî ye. Zanit heqê wî heye li heyateke amin, zanit heqê wî heye siheta mitwefir bi, xedemat mitwefir, hemî tişt. Ev tişte zanî. Bes nizanî çawa bigehtê, çawa mutalebê pê vêkir, çawa rêyekê resim kir bigehte wî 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 mafî. Belê, dirust e. Me ser vêkê şol dikir. Û gelek cara em çûna hindek mala digot şari'ê me nînin. Awêt me nînin. Min digot nebêje min. Çengo ez êk im, hatime ji te re dibêjim tu çawa vî tiştî bigehiyê tê. Belê. Li efo dê ser tiştekî sekinim. Ez wê rojê yanî wî demî wextê min şol dikir ez însanek bûm. Min partî lê kom dikirin ez çûme sentera, ez çûme meqerê part ê hizba, ez çûme nav xelkekî min ji wan re diyar dikir çengo qerara bi destê wan bû. Belê. Çengo wan dikarî tiştekî bikin. Îro roj Ez ya mihtacî wan im ew destê xwe li destê min bikin yan wan tişta wan wan xizmeta bo vî miletî bi cî ve bînin. Belê. Tu bêjî Nazê Xan kesaneka em bêjîn wekî te ku pitiriya muanatê di xelkiyê dîtîn du sal kêm nînin mirov mal mal deverekî xirekê biçîtin kesaneka hosa dêşêtin xizmetê di pitir wekî ku te gotî heta vê gavê li parlemanê Iraqê belku ew heqe diristahî nedaye ku xelkî bi diristahî biniyastin. Zorbeya we te gotiye di mayne taîfe geriyê ve tu bêjî tu bişêyî ew ê valatiyê tijîkeyî û pitiriya xizmeta bo xelkê devera xwe bikeyî çinku te tu ya digel jiyay. Dirist e. Ava ava hedefê min e. Îro roj min dîtiye çi çi mişkîle hene li malê ti miletî de. Min dîtine çi mihtacî çî ne. Xêrî min ê ev tişte nedîtî vî pişole nekirî ne pê neesit. Wî însanî naesit çî mihtac e. Loma nê me ev kira hedefê xwe û ka min gote te berî bêhnekê jî îctîmaî siyasî. Bi rêka siyasî tiştê îctîmaî bi cî înim. Belê. Destê te xweş. Ev tişt ez ketime nav wan de me ev tişte dît. Belê. Û bendê min gelek in jî. Belê em dihîne ve ser, em dihîne ve ser hemî bernameyê te ku te bi xwe em bêjîn danayek bo yekê ku bigehiye Parlemanê Iraqê û cî bi cî bikey ez nav xwedê. Belê bînin hêja xweş divî ez çinku babet gehişt hewa zanî ka babetê me yê êvara evrûke el ser çiye lewma dê bêj me hewe ew jimarê el bin şaşê diyar hîn şên peywendiyê me biken û rastewxo digel her du mêvana biaxivin bo wê yekê her serinc û têbîniyeka hewe hebîtin ser babetê evrûke hîn arasteyî wa biken û bersiv el ser vê dadan lê ez dê vêrê daxwazî ji hewe kem hîviya min ew e ku em ji babetê xwe dernekevîn Û ew babetê ev rû keme gengeşe kirî, em diristahî bigehîn nehewe bo yekê ku xizmeta hewe ya berdewam bête kirin. Belê. Kak Heso, em behsê wê çendî bikeyin cenabê te boçî xwe hilbijart? Te çi hizir bû te çê bûwe ku tu xwe pelbijêrî? Çi meremek te pê hebûwe? Bi rastî hilbijartina min jî sebeba wê a ewelî yanî weka ke minteqa Şingal Mihtacî zilamekî ça dîfa'a xelkê xwe î Şingal li Perlemanê Iraqê bike, temtîliyeke wan e cidî bike. Yanî hetanekî de evro min nebihîstiya kesekî ji van hevalên me çûyîne Perlemanê Iraqê dikevin mektebek li minteqa Şingal de vekirîne, xedematê di alemekê gihandîne Perlemanê Iraqê. Min nebihîstiye kesî şixulekî wisa nekekiriye. Em jî me timûh heye heke îşel em gehiştine Perlemanê Iraqê em mektebekê vekin li minteqa Şingal de û heç xedemate heye xelkekî me mihtac em xedematê di wan em. Meanatê wan em bigehîne Perlemanê Iraqê û em şoxlekî cidî jê re bikin, hedefa me ev bû. Belê. Kak Heso, em bêjîn rast e dirustkirina cade û em bêjîn şeqam û vekirina park û gelek tiştên wisa ev e gelek a giring e. Lê wa ji vê hemiyê giringtir çar sal ez bêjim kêm nîne. Di va çar salê di borî de em bêjîn va endam parlemana çi bo xelkê Şingalê kir nahiya fikrî ve. Yanî erê fikra va genca, hizra va genca çend evrûke pêş êxist, çend rewşenbîrî kiriye di serê we de. Bi rastî hetanekî de niha ez karim bijime te yanî nisbeke kêm e kêm yanî li devera Şingal de hatiye kirin. Belê. Yanî min çend nuqte jî heyne min nivîsîne jî îşele ez ê ji xelkê xwe re ez ê diyar kim yanî kêmasiyet hetanî niha nehatîne kirin. Belê. Ji nahiya fikrî ve em bêjîn tiştek kir ku evî gencî pêş bixîtin wekî gencê welatê dewrûber bîtin ew jî ne bi tenê rast e me wekî me gotî şare gelek e durist e pêt bide çêkirin bes wekî dî em bêjîn vekirina xolêt rewşenbîrî vekirina peymangehêt pêşkeftî firêkirina genca bû ji dervey welatî bi wekî hizir û bîrêt nî bînin li welatê xwe cê bicîkin tiştekî wisa hate kirin ji layê va parlamenter. Çi tiştî wisa nehatiye kirin ebeden. Ebeden mustehîl. Yanî ev e xemsariyek bû e? Ev gelek e. Belê. Hîn dê çi ken bo vê em bêjîn babetî? Hewe tiştek li dev heye ku hîn em bêjîn bi nahiya fikrî ve ya hizrî ve va genca tew'iye bikeyn û berev asûyekê geştir ve bibeyn. Belê heka xelkê me behwerî me hebê û dengê xwe dane me û îşele em geştine ciyê qirarê îşele em jî Me bernamecekî xwe daniye, em xelkekî xwe em van tişte em bigihînê tê û em xelkê xwe ji nahiya a te'lîmî ve û tedrîsî ve em qewet em telbê bikin weke çêkirina camîa li devera Şingalê, kuliyata û meahida ew vekirina kuliyeke ehlî ji Weke ka qismek ji êd kuliya a a Hedba Camiî ya a Kuliyetê Nûr fer'ek jî bê li devera Şingal de bête vekirin. Bila ehlî jî bê bila nekê de xelkek ê diravê xwe jî bide bes bila nekê de te'lîmek û tew'iyek bigehiye xelkê me. Li efû ser vî babetî heke tu bêyî Şingal, sinûrê Şingalê her muşkilê tu bêjî ji muşkilê dinyayê hemî kom kirine kirina Şingalê de. Wekî weka gotî birayî Muşkila van talibê me yê Şingalî. Niho 600 heta 700 talibî bes li Başik û Bazan e Şingalî. Destê xwe danene ser ruha xwe danene ser destê xwe way çina Mîsir. Yani ez ê bêjime te bo Şingal tumuh nema li ba şebabê Şingalî, ba talibê Şingalî. Ev ev hedefê min e inşallah dê bi dest înin heke Xwedê em serê xistin. Belê em dihîne ber ser vê babetî Nazî xan. Babetekê gelekî berfireh çimku wextê mirov Bo xwendinê ji ruha mirovî ser destê mirovî bidin ev bêjim tiştên gelekî mezin û mirov berdewamiyê li ser ketin. Lê em dê va peywendiya wergirîn birader ser hêla têlefonê ne. Elo ka babê Şivanî gel me. Elo. Elo çawan baş in? Ser çavên min. Ez xêrana bername dikem û xêrana karî to dikem. Zor zor spas bo te babê Şivanî bes eger dengê xwe piçek bilind key dê memnûnê te bîn. Baş e. Min divêt ez bêjime her du kandîdê xwe. Belê. Taybetî yê Encûmenê Nûnerê Iraqê. Belê. Em êzî em zanîn me çend dengê heye. Belê. Seheke me li êketî 15 20 mureşeh hebit. Belê. Li partî 40 50 mureşeh hebit. Belê. Bila mureşehên me nazanin ewan heqê me hinda kir. Belê. Yanî kes ji me dernakevit, kes ji van kandîda dernakevit. Belê. Heke berî niho çar pênc an heft çûbine Parlemanê Iraqê, niho ez li wê baweriyê me duyî tenê jî naçin. Heke ew kandîdêt wa divên harîkariya êzdiya bikin, rê pêdiyet heyn. Belê. Heke bibin vekirina zankoyekê, Kolejeke ehlî, peymangehekê dişêne bi rêkêdî ne bes bi vê rêkê yanî bes bi parlemanî rêkêdiyê ke hişên daxwaziyê pêşkêşî wî partî bikin ewiyê ew ser wê partiyê ve û daxwaziyê xwe pêşkêş bikin û dawa mafê xwe bikin. Li parlemanê Iraqê em êzdî tu dest ve nayênîn lê no ez bi wextê hejmara kandîdêt me ji hefteya borî. Belê. Yanî ez ez li wê baweriyê me. Tu kandîl 4000 dengî 5000 dengî nayne bo Perlemanê Iraqê 4-5000 dengî kes sernakevin. Belê, belê. Bavê Şivanî. Xêrî wan çin û dê heqê me yê sotin. Bavê Şivanî bes deqekê. Bavê Şivanî tu nabînî bêumêdiyek il defteya diyar bûyî kes naderkevît. Kes naderkevît belku dê hebin derkevin ne şert ew e ku deqîqekê Kak Heso ne şert ew e ku îlla em bêjîn biraderê Êzdî dengê xwe bide tê. Çinku wextê wekî her du kandîda gotî wisa karek kiriye ma xwe ne ku bes hatiye mala filan kes ku Êzdî ye yanî evî belku xwe ne mireşeh kiriye ku bi tenê Êzdî dê dengê xwe de tê. Tu jî wisa nabînî bavê Şivanî? Belê ez ê diger te me. Bes xêrî wan jî kandîdêt xwe kandîdêt xwe dane kandîdêt xwe de goçî dane ber kandîdêt me. Ne mesele. Xêrî xwe jî her noke piştî qayme jêk vebîn bîne qaymet diçî her qaymekê komeka kandîdayê her yek dizete kandîdê xwe. Ez ez min hêvî dikirin ji pêzdiya xereke pêk tifaq bana her partî şeş heftek deh mureşeh bana li êketî heft heşt mureşeh bana her hizbekî jimareke kêm be de ew xirek derkev bana. Bavê Şivanî. Belê. Belê, wekî ku biradera amaje pê kirî û şûlkirinawa texa giştî de belku ji ber hindê hemyayê xwe mireşeh kirî û belku ev e kêşeyeka mezin jî nebît lê mirov tenê ser kar biketin bo wê yekê ka dê kî kesê baş serkevît ne ku em bêjîn ez dê dengê xwe deme vî çinku ew yê min e yanî ew mirovê min e ma belku ew mirovê min wekî gotî weku hindekî diyê zîrek nebît yanî ev e jî tu nabînî xedreyeke Em li xelkê xwe dikeyn ez kesekê neşiyaw bibime cihekî xwe sayê mezin ku parlemanê welatekê bît wekû welatê Iraqê. Belê ez bo cenabê te ron kim. Belê. Yanî li hekemberê xwe bêne van kandîde. Belê. Serferazî be, serbilindî be em bînîn li hemû parte, hemû kesê siyasetmedar û xwedan şehadet bes Lêborîn ve Êzdiya xwe şehadet û siyasetmedarê baş danenayne. Yanî wê daneyê hindek jî bes ne bi wî astî dane. Yanî wê tên muhendizên, wê tên mamosteyê zankoyê ne, wê tên bekaryonosên, wê tên yanî ez hindek nava nohê dibînim ez berê xwe dema bernameyê we ez hindeka dibînim ez Ez dibînim yanî mixabin yekî wisa xwe reşh kirî hindek dengaş êzidiya veket yanî ew deng ne bila bo yekî hejî bana yanî ez nava wê dibînim li hol li ser şaşê yanî ez geleke jê nadim ew mireşehê me yê êzidiya teqrîben lîste êketiya ez îhtîmal pitir ji nîveka ji wan nakim yanî eve naveke li ber çavê min Cehwer Silêman yanî eve muhendeseke Bibore em behsê nava nakeyn behsê nava nakeyn bavê Şivanî. Belê. Belê. Çinku me nevêt em kesê bêşînin û her yekê jî bîr û baweriyê tu bi xwe hene û serkeftina wî. Zor spas bo te kak Seed. Alo, selam aleykum. Ser çavên kak Seed. Xêrhatina herdû mêvana te dikim. Zor spas bo te. Rastî ez wekî kura şehîdekê ev e deh sal e bavê min şehîd bûye û yeketî bûye û xwînê wî jî her sewz bûye. Belê. Û ez her dê dengê xwe dime yeketî û ser rêbaza bavê xwe û ser rêbaza yeketî dimînim. Heta nûke berpirsê yeketî neşên tewqîekê bo qet'a bavê min bikin ku qet'eyekê bidenê. Bes ez her dengê xwe dime yeketî û heta bimirim jî her yeketî me. Bo min çi ferq nîne çi partî bî, çi yeketî bî, çi êzidî bî, çi bi kafir bî, çi bisilman bî. Êk milet e. Ez her dengê xwe deme 266. Kak Seed. Û heta bimirim jî ez dê ser rêbaza Mam Celal û bavê xwe bimînim û her êketî me. Destê te Nûke tu xweş bê serê min jê vekey dê xwînê min kesik bîtin. Destê te xweş serê te herê sax bît îşallah. Îşallah evê di vê gavê guhil te hebîtin wê bikin ku ew xem û azar û nehametiya te dîtî bû te bê te em bêjin qerebûkirin her çende çi tişt Xwîna bavê miroviyan ya her kesekê dî nahête qerebûkirin malê dinyayê hemî, lê ew jî heger her çi nebîtin harîkariyeka mirovî, mirovî ye ku bo te bête kirin. Hêviya min ew e hemî leana gul te bîtin û dîv dengê te bên. Zor zor spas bo te kak Hesen it gel me, Hesen ji Şingalê. Merhaba bira. Serçavên min kak Hesen. Em xêrhatina mîvanê te dikin. Zor spas bo te kak Hesen. Xêrhatina mîvanê te dikin bira. Zor spas bû te kak Hesen dengê kak Hesenî nayê biradera. Xwedê ma bijim mîvanê te gelek şixulê wan î baş e û înşallah bi karê xwe de serkeftî bin. Belê zor spas bû te pêş mêvana be. Û me divê heger ew xizmeta bo me bikin emelekî qenc ji me re bikin, şixulekî qenc ji Şingalê re bikin û înşallah em hemû dengê xwe bidinê tê. Belê. Û xêrhatina wan dikim û taybetiya te jî û gelek Zor zor spas bû te kak Hesen. Herê saxwî me peywendiyeka dî heye. Nasir gel me. Nasir, kak Nasir êvar baş. Serçavîd min. Xêrhatina mêvanê te dikim. Zor zor spas bû te kak Nasir. Ez dibînim wekû ji pîşê de yanî peyv tenê çi nake bû xelkê Şingalê. Belê. Bes daxwaziya me ya ino îtbaz bikin. Ji ber ez dibînim ji pêşê de gelek gelek bi rastî axa çi şiaratê ser zûreta me yû dîtîn çi dîtîn eger tu li navê minala binêrî ez dibînim kesî nenivîsê behsa zarokan nekiriye kesî behsa negotiye çi bo zarokan dikin ji ber heger dengê wan çi nîne. Dengê wan çi nîne. Dije ez bênim nuqta bîdayê nuqta nîda min ji pîşê de ya xelat in. Yanî ne bes em no bexweriya me lê tê em daxwaziya me hemû ser bikevin. Bes em bînin ez dixwazim no heta çend sûretê Şingal heke Şingal hemûyê girtin kesî behsa mavê zarokan nekiriye kesî behsa tiştekî nekiriye dar eytam kî bo zaroka Şingal ilim ez ne behsa Şingal bi taybet dikim behsa Iraqê hemû dikim heke sê paş Iraqê êdî yetîm in. Belê belê destê te xweş û pisyara te gehişt ez bêjim îşaret jî me hat ku behsa te kirin belê em dê bi diristayî behs kîn bes ew behsê serhindî bû ku posterê di wana kesê behsê zarokî nekiriye lê tenê di bernameyê xwe de li ser wereqekî behs hatiye kirin me peywendiyeka dî heye kak Mazin. Alo merhaba. Serçavê min kak Mazin. Ez dil û can xêratina mîvanê bi her dua dikim. Zor spas bû te. Mazin Xwedê der Şingalê bi were. Serçavê min kak Mazin. Bi rastî weka her car dîsa me bi tenê gazinde heyne û me daxwaz jî heyne. Rastî jî heta îro Ev sê çar merhale dengdanê hatine çi bo parêzgeha û çi bo nûynerê Iraqê. Lê mixabin her em gazina dikin û tenê em gazina dikin û piştî her kes diçe wî ciyê ku em diçînê tê kes wê hizirê nake te bi dengê me belengaza çûye li wê derê rûniştiye. Daxwaza me û hîviya me ne tenê ji Kak Heso û Nazî Xan e, daxwaza min ji her kandîdekî ye. Ez xwe yek ji hevalên Yeketî Niştîmanî Kurdistan im. Bes ez xwe bi rastî yanî dengê me her bo Yeketî ne. Wê her bo Yeketî bin û bo Yeketî bûn li demê borî jî de. Lê bawer bike ez yanî şexsek ji wan belengaza wan hejarên me ê dike xwarina rojane lê ev zehmet bî. Meîşet lê ev zehmet bî. Mixabin Heta îro jî kesek neçûye parlemanê û parêzgehê rûniştî, kesekî ew hizir nekiriye ke bi dengên me çûye wê derê. Fehîziya me ew e bila tiştekî nekin, em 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 wekû ji hizbê re û ji êketî re em dengê xwe bidin û mê her bidin ke tiştekî beramber ji me re bikin û ke nekin jî. Lê hîziya me ew e wextê kesek ji van bi ça nûnerê Iraqê bibe parlemantar bi tenê bila ji bîr neke heke bi dengên me çûye wê derê û ke ne ji dengên me van neçûye wê derê. Destê te xweş. Xweş Zor zor spas bû te kak Mohsin me peywendiyek heye biraderan. Em dê bersiva va peywendiya deyn Nazê xan em dê ji te dest pê keyn bavê şivanî dibêjî tên gelek biraderên me yên êzdî xwe berbijêr kiriye û ez nabînim kes bi ser kevît û dibêjî kesê hejî jî nîne. Ewî got, Mureşehî xwe reşeh kiriye. Belê. Nexêr, ma du muşkîle hene. Belê. Yek jî ne ne şola mureşehê xwe reşeh kiriye. Gelek ji me mureşeha ehzaba reşeh kiriye. Belê rast e. Ew muşkîle zivirta hizbî. Belê. Geleka ji hevala nizanit ew di mureşehe navê wan hat. Belê. Bes tu bêjî ew kesê ku xwe hizbek wî berbijêr ketin ew kesekê hindê şiyaw nebîtin? Seyda, ez tu êk hizbî bî? Belê. Û hez wer dibêje te tu me te de dît wekî mureşehekî. Belê. Lê bêjî min nevêt ez bime mureşeh. Durist e bes heke Wekû kesekî navûdeng wekû wekû xwe diyar ket ev yek. Bes me Bes muşkîle ne ev e jî ye. Belê. Me tiştek heye serê hemî tiştî ye merceîya me Mîr Tehsîn Beg û Babê Şêx. Belê. Karîn van. Mireşeha hemî kom kin bêjin ev tişta li nav me êzîdiya de wekû êzîdiya wî xefs kin û êzidî dengê me çûn. Karîn me kom bikin bêjin tu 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 kêr nayên bo vê kê bes dê dengaş êzîdiya vekin. Me hindek zîrek hene, hindek şehadat in, hindek dê vî miletî birêve bin, dê me metil kir li Parlemanê Iraqê de weke gotî xeyr û temsîl. Û kes ji rêka merceyê dernakevit li wê behweriyê de be. Yanî wextê hîn hemî kom kiribane, yê hemî hizb û layena, bêjtin tu bi kêr nayî, tu bi kêr nayî dê derkevîtin xwina mireşa ket. Xwe dirust e. Kes ji merceyê dernakevit. Îro roj heke çû, heke dernekevt û ku ez dê çime bi rêka xwe de dê xwe reşih kem. Wextê me qerar merceyê qerar pê daye û ev kêr nayêt. Dê kî êzdî axiftina merceyê ji kên dê çit. Di dengê xwe de tê. Lê 20 dehek nava înit nebitê. Êda ne muşkila moreje, xeletî ne ji me ya. Heke merceyê dusêkekî berçavê durist dîtibanê, dê ew dusêkek kamil serkeftibanê, dê dengek neçûbayê. Behsekê dijî ger gotî evên xwe mireşeh kirîn ez kesê nabînim ji hejîne. Gotî çi diktor nav dayînin, çi muhendis nav dayînin. Erê hizira te îlla diktor yê hejîye, îlla muhendis yê hejîye. Ez xirîca, efû birayî. Belê em dê zirrî nedefte jî seyda. Ez xirîca muhendeset bermeciyat im. Belê. Camîa Mûsil. Belê. Bes ez şehada xwe min bi dîwar vekir bo min ne tiştek e. Meselek heye dibêjit mecalis medaris yê ji vê heyatê dîtibit û xemê xelkê dîtibin û li maleka binemalekê de jiyabit û xelkek nasîbit û zan ça dinya birêveçit ew şehade ye. Erê me şehada heyatê jî heye me şehada canê jî heye. Heman pisyar bû cenabê te yê babê Şivanî. Zanî bi rastî yanî me yanî ev întixabatê di vê qelê ev terşîha vê qelê bem tiştekî gelekî baş bû ji ber yanî timohê xelkekî çêbû zanin sibe yanî ne bes ew bi tenê li sahê de yên zanin hinekî dî jî heyn li sahê de bên guherînekê bikin li sahê de dewne sahê qeweteke xelkekî dî jî heye xelkekî dî miteqef heye bê li sahê de bipeyivê û dengê xwe diyar bike xizmê xwe re. Nuha heke îro yekî cihêlekî li hemrê me bête terşîhkirin yanî demekî qewiya ji şebaba re ji talibêt xerîcê nû re demekî mezin e. Duh bo ez û çend hemû em hevalê diyek ez nuha ez telebey me ez li Kulliya Qanûnê li Camîa Mûsil ez dewam dikim. Yanî ji ber çê yanî heqê me nîne ez xwe terşîh bikim. Min jî divê yanî xelkê me binêrê heke hel ez ney muahil im ez xwe terşîh bikim ez çim temtîliyeke wan bikim ji ber çi wê dengê xwe dine min. Heke ez î muahil im û xelkê behweriyeke me heye wê dengê xwe dine min û zê bi dengê wan bi ser kevim û zê çim temtîliya wan li Perlemanê Iraqê de. Belê. Tu dibînî ku biraderên Êzdî ku babê Şivanî îşaret pê dayî. Îlla dê Êzdî bi tenê dengê xwe dene. Meselen em dibêjin Kak Hesoyî. Erê baş e tu dê bo Êzdiya bi tenê şûlkeyî wextê tu bi hizira wî yanî wextê tu çûye Parlemanê Iraqê tu dê bêjî em texa Êzdiya hindeyî ne vê tenê bo evî taxî Êzdiyê lê bi hizirî ve eve bêne pêşêxistin bi aborî ve bi em bêjîn projê di xizmetguzarî ve yan tu xwe dê bînî ku xelkekê bi giştî tu yê biriye wêrê ne bi tenê Hindek kesa ku em bêjîn êzdî bi tenê bin. Elefo ê bi rastî yanî întîxabat heke he nekirin yanî her ê mireşihekî yanî î girêdaya bi hizba xwe ve, î girêdaya bi qayîma xwe ve. Yanî li pîşiyê yanî lazim e îhtirama qayîma xwe bike, îhtirama hizba xwe bike. Ev li pîşiyê ev nuqta here muhimtir e û du ranekê de wextê çaxê Hate terşîhkirin, Perlemanê Iraqê sulteke teşrî'î ye ne sulteke tenfîdî ye. Perlemanê Iraqê wextê hate terşîhkirin yanî bi dengê ne bes bi dengê êd êzidiya bi tenê û ne bi dengê êd kirî ve jî bi dengê xelkekî î dilsoz xelkekî wî hey li minteqa wî de dengê xwe binêtê bi wan denga bi ser dikeve û lazim e bê firq û dor ji canibê emnî jî û canibê xedemata jî şuxul bike li ser mistewayê Iraqê yanî temtîliyeke xelkê xwe li perlemanê Iraqê de bike. Nazê xan, heman pisyar. Erê tu dibêjî dema te xwe terşîh kirî tu bêjî îlla tu dê bi dengê êzdiya bi tenê çiye perlemanê Iraqê yan jî em em bijîn komalgehê vekiriye û her kesê dengê xwe bide te te bêkêşe? Min dixwast babê Şivan birayê Ezîz li vê nuqtê nehat bayê ser, çago min evê terqû cidayî hebit. Li nîhaya wextê ez siba bi ser keftim û min şare'ek kêşa başîkê birayê bisilman û êzdî jî dijîtin nefse şareyê de. Çimku hemî erdem yê di hey mane we. Tu bêyî nav xelkê de wan. Zurûfa ke bikevne vê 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 qenaê de inu Êzdî bi tenê di dengê xwe de ne Êzdî û bisilman bi tenê di dengê xwe de ne bisilman. Mîne ser elaqatê mirovî, ser miroviya çî kiriye li gel xelkê. Ez bawer nakim ev ferq û cudayî hebit. Gelek min 25 sal e li Musil de jîm, cînar û birader û hemî bisilman bûn îro roj piştevan in. Wan telefona me kir me got em dengê xwe bidine te. Ferqî ba wan nebû. Min nebita min ser vî babetî bisekinê ferq û cudayî gelek ev zehmet. Belê em têne bi her ser peywendiya kak Seedî gelek muanat hebûn wekî ku kurekê şehîdî û heta vê gavê çibû nehate kirin lê diyar bû dilsozek bû. Kak Hesenî Şingalê gotiyê bila çavê wana li Şingalê bîtin û û Şingal nehête pêş paşguh ve havêtin tenê ev rûke hindek duruşm bin û Şingal bête piştguh ve havêtin, lê eve diyar bû ku ewî we'd li hewe divêtin ku kar bo Şingalê pitir bête kirin çinku dibînît Şingal ya piştguh ve havêtiye. Kak Nasir dibêjîtin ev ez bijim behsê projeyên hewe ye ku hewe çi herî kişwe çi bername heye. Behsê karê zaroka nehatiye kirin çinku zaroka deng nîne. Yanî diyar bû bi hizira wî yanî tenê hevrûka min mesleheta digel te dengê xwe bide min filan e baş e zarokî deng nîne dê me pişt guhê xwe vehavêtin. Em ji te dest pê bikeyn Nazê xan. Te çi bername heye? Wî berî got no li dîaya elanî de li posterî de nenivîsiya. Poster têra hemî tiştî nakit. Têra bernamej întîxabî nakit. Wekî ez 15 nuqta me hene. Berçav dikim ya pênc bişt munaseret hiqûq el-mer'a we tifl û xasan di wê îhtiyacat el-xas. Wekî şolê min kirî berî niha min ronayî kir û munazamat hiqûq însan û dibêjim wekû devera şêxan ez tê de jiyim. Her malek yan du mal sê mal tu êkî nesax piçûkekî nesaxit bêhnî tê de. Çi rîaye nîne. Ne ratibek heye, ne îhtîmamek heye, ne Merkezek heye îhtîmal bi wan biçûka bikin. Bilekis ew la îhtîmamatê min tête ser vê nuqteyê. Înşallah heke bi dest hat serê hemî tiştê biçûk in. Biçûkê Şingalê nefsê Helewî got Şingal. Şingal wextê bab û deyk teêd ji heyatê iqtisadiyen wez'ê wan têk çûyî şol nîne. Sihet neye durist e. Xidmetê beledî ne durist in, efemî ne durist in. Tesîratê dê ekî tête ser piçûka. Ser ya piçûka bi xwe min cemiyek çêkiriye li bajarê Elmanya. Navê wê Yedil Xeyr e. Şolê min wê derê çiya min nedibiya ser vî babetî baxivim wekû dîaya. Bes bersiva biraderî dem. Min cemiyek çêkiriye cilka û tiştê di medreseyê li wê derê kom dikim ji xudan xêra ji munezematê hiqûq însan û diçînima ewailê belengaz û şingal piçûka xaseten. Min gelek ustad muderis hene li medrese ewan navê belengaza bo min virê kiriye. Înşallah dê ev tişte çêbit. Min sekinandiye û xeras hemît mewcûd in. Bes min neşandiye wekî ne bi te dîaya gundî. Destê te xweş. Belê kak Heso Ekerem behsê bernameyê te bikeyn wekî ku biraderî gotiye heman pirsyar bo zaroka tenê çinku zarokî deng nîne ev rûke behsê zarokî li hîç cihekê nehatiye kirin hîç posterekê de nabînîtin bernameyê te de çi heye ku em bêjin bo evê texa gelek a giring ku zaroke em bo bikeyn. Bi rastî min jî li bernameyê xwe de me eva nuqta di duyemî îşare pê dayî yanî xisûs ser medarise. Ji ber ez jî salekê ez bûme mihadir li medresa Cizîra ji Nasîba Şêx Xidirê û di sala li Tilizêr ez bûme mihadir li wê derê jî ka mamosta. Bi rastî yanî medarisê biled Şingalê hemû jî û evê eslî bûyme mihadir jî teqrîben yanî her sefekê teqrîben 5 mêtera dirîj e 4 mêtera fireh e. Yanî hesabê 60 talibî kiçik biçûk yanî tîdê rûniştiye. Yanî her textekî 5 talîbe tîdê rûniştî bû. Yanî ez niha ez gelekê gelekê yanî ez esifim yanî wextê çaxê min wisa nekede dî û min nikarî ez şixulekî jê re bikim. Teqrîben nuqta esasiya terşîha me yanî ev nuqtayeke here beriya li bernamecê me de heke Xwedê kir û em serketin em telba a medresa bikin jê re em zîde bikin û em bikin her textekî zarokek ji wan ser rûniyê her sefekê 20 hetanekî de 25 talibatî de rûniyê da karibin derza xwe fîhm bikin, mitabea a mamosta bikin. Ji ber heke 60 talib li zikê sefekê de bê hetanekî de navê her şêstî di nivîsê. Eva nîv saeta bernamecê wî xelas bû, mihadera wî xelas bû, nagihê tiştekî pî bigehînê hewan zaroka fikirekî. Belê. Em dê êne ser pisyara Kak Mazinî û her pisyara me jî de et et bernameyê de hebû ku behsê Şingalê diketin bêjîtin geleka piştguh ve havêtiye û kes jî nizanîtin ku ew bi dengê me yê çûye çi parlemanê Iraqê bîtin çi civata encûmenên mihafeza bîtin bêjîtin kes zêr naket ku bi dengê me yê çûyî tenê dê ev rûke bi xwe dengî kom ket û ya piştguh ve havêtiye. Nazê Xan. Boçî heta vê gavê Şingarê jî em bêjîn yan em bêjîn devera Mîsil û van deverên veqetiyayî eva jî hemî erdaya baraptirê em bêjîn kandîdêt xûn hene 40 encûmenê mihafeza bîtin yan jî parlemanê Iraqê bîtin yan jî em bêjîn parlemanê Herêma Kurdistanê bît ew jî ser. Boçî heta vê gavê ev cihet piştguh ve havêtîne boçî heta vê gavê em nabêjîn bû nehatiye kirin lê ya pêdivî bû nehatiye kirin û hemî jî dizanin eger çi ne ku heta vê gavê ev xelke ev va gazinda digel hewe da bîtin. Ez ê ser her sê menteqeyek ser Herêma Kurdistanê û mihafeza û ya parlemanê. Ya berî dê êd ser naxib ser ê çi dengê xwe det. Erê em hemî dê bi dengê wan serkevin û şolê me jî dê bi wan bet. Bes yek hilbijartina wan ke durist e yan na? Ji însanê durist re yan na? Ez ne li pê tiştekî çim eva kurmamê min a. Bes ez a ekîdim bo min tiştekî naket. Ev êka kefte ser miletî bi xwe ne kefte ser ê li parlemanê de rûniştî. Wekû di jî yê ser herêmê ve me wizarek heye belkî. Belê. Ez neyê hewceyê wezîr dewla me ji layê hizbekî ve. Belê. Îro roj wekû ez xwe ji Kurdistanê ve nakim, ez kîja Kurdistanê me. Bes min çu qedir li Kurdistanê ne çengû ez nisba min heke madde 140 bi xêr çêbû dê bit 15 sedê ji sûkanê Kurdistanê. 15 sedê. 15 sedê heqê min li du heta bi sê meqedê kota ve bit li parlemanê Kurdistanê de. Belê nexêr heta roja îro me meqedekî kotayê mîne li Kurdistanê. Wextê ew meqede me heyî û êzidiya dengê xwe dayê tê wekû êzidî ço hingê dê min ziman hebe dê bêjim eva min întîxab kir tiştek bo min nekir. Beynema wezîr dewletê dana bit, hizbekî dana bit, nadê bo min nakin dê bo hizbî ke. Yani xelel vêrî li kîriye bo çi bo nehatiye kirin yani kandîdî wekiriye kesanekê neşiya û helbijartiye ku heta çi bo vêrî neket baş e bi ser keft. Bi ser keft bila neyêşiya û jî bîtin. Erê rojekê xwe vî xelkî nakete xudan rojekê. Serkeft, serkeft nebo miletî bi serkeft. Serkeft bo hizbê. Hizba wî twecîhînit. Kesek maşallah niho me gelek hene. Li parlemanê Iraqê de her yekî bi navê hizba xwe taxivit. Kes nayet nabêjit evî miletê ez helbijartime dê bo vî miletî kem. Û me'el esef. Berî bêjit ez êzdî me, ez xelkê Şingalê me, xelkê Êsibnê, ez xelkê filan derê me, dê bêjit ez şilayê filan hizbî me, me filan tişt kir û filan tişt filan tişt. Ne bo ne, nebêje bo min bike, bo vî miletî bike. Ev muşkile, muşkile ne bi destê xwe ne. Kandînêt me bi destê hizbêt xwe ne. Belê. Tu çi dibêjî kak Heso? Bi rastî peyva wê cihê xwe de ye bes ez dibînim yanî xelkê me li devera Şingalê de yanî nisbeke mezin yanî peyva kak Mazin li cihê xwe de bû û ez kak Mazin şexsiyen nas dikim xelkê minteqa me ye. Belê. Ah. Peyva wê li cihê xwe de bû. Rast e ji layê İqlim Kurdistan ve gelek reaya îctîmaîya hatine çêkirin û ji layê hikûmeta merkezî jî ve hatine çêkirin bes belê hîje kêm e hî gelek yanî ez zanim niha gelek heyne waridatê wan li mala wan de rojane yanî 1000 dînar nakeviye mala wan de. Belê. 1000 dînar yanî yê Iraqî 1000 dînarê Iraqî rojê nakeviye mala wan de. Yanî hîç ne ratib heye û ne şuxulkarekî wan heye. Bes belê mixabin yanî heke îdara a minteqê heke ê nûnerê ê minteqê ê qobelî wan li parlemanê Iraqê de ew li meclisên mihafizat de heke dilsozê wan şexsa vane yanî lazim bû weke ihsayekî çêkiribane ka çend mal ê belengaz ê waridatê wan ney lazim bû ew danîbane pîşçavê xwe berî xelkekî î dewletî. Heyne niha gel xelkî dewletî heye yanî ratibekî di dua sisiya werdigirê û heye xelkek yanî çuar dîwanîne û. Dengê wan jî nagehiye derek. Belê. Kak Heso heger em behsê wan xalên dî bikeyn ewên ku di bernameyê de de heyên heger hat û tu bi ser keftî û çûye Encûmenên Hunerên Iraqê ji bilî evan xalên ku me amaje pê dayîn û zarokan evo du sêkekên dî çi tiştê dî yê giring te li dev xwe em bêjîn amaje pê kiriye ku bişê pitiriya xizmeta xelkî bikey? Belê. Bi Xwedê me eva gelek nuqte me kar kirîn. Yek ji wan yanî ez ê bijim ka hiqûqê ê şehîd e. Hiqûqê şehîd ê di karîsa Eger Izir û gelek şehîd yanî Iraqê hemûkê sura ama dan. Yanî hiqûqê geleka jî heta nekî de nuha ê winda bûye û ê birîndar e jî ne bes ê şehîd e. Yanî Til Izir li rojekê de û Sîbaşê Xidirê yanî serrî hezar şehîd û birîndarî da li rojekê de. Heta nekî de roja îro ji layê hikûmeta merkezî ve çi teqaidê wan nehatine çêkirin, çi erd jî re nehatine xesisandin, yanî îhtîmameke ji dil pî nehate kirin. Hel ev îhtîmam pî nehate kirin, hel yanî mireşihê me li Perlemanê Iraqê de nizanîn ya hel yanî zanîn û jî re nekirin. Ev nuqteyek. Nuqta dîtirê niha em memnûn in ji hikûmeta Kurdistanê Îhtîmam pî hate kirin û niha hinek weke teqaidî jî re xesiskirî ne, îstîlamê dikin, çîxeke wez'ê wanî baş e jî, bes ji layê hikûmeta Iraqê ve îhtîmam pî nehate kirin. Em memnûn ji kak Doktor Berhim Salih wextê rojê berî înfîcar çêbûyî hat û li li nêva a Gir'izêr bi teyarê de hat û hat me'anatê di xelkê me dîtin bes mixabin yanî piştî hingê Ez nizanim ka sûcê îdara minteqê bû ew sûcê nûnerên me li Perlemanê Iraqê de bû. Dîfaa wan nehate kirin û heta nekî de nuha yanî hiqûqê wan î hemşandî winda bû. Belê. Nazî xan ji bilî ewan xalên ku me behs kirî, heger em behsê kar û projeyê te bikeyn, bi wê yekê heger hat tu bi serkeftî di Perlemanê Iraqê de te çi proje heye? Ew ser nuqta şehîda sekinî, ez ê ser her şehîda sekinim û bernamecê min de ev ye. Şehîdê heştiya. Erê ew jî çon mecbûrî û çon ruha xwe derda. Îro roj çengû nîzam çû çi heqê wan nîne. Min du sê şehîd hene li malê de. Tiştekî wan nîne çengû şehîdê nîzamekî çoyî bûn. Nexêr wan ruha xwe verda ji ber Iraqê. Ewan heqê wan heye. Şolê min gel ek jî ev ka mecal hiqûq însan dê here biaxivim çend ku ez ji nav xelkekî hatîme. Durist e zor car. Minaseb ewa talebên me yê Şingalî. Niho ez çima nav Şingaliya min dît nema rexbe nema li xwendinê. Lê gehte şeşê Dê muadelekî baş înit, dê kulîye tibîya ye û hendesa û maşallah û şingalî me gelek zîrek in. Dê êt boçî bi me ev muadele îna. Kulîye û camîe û zankoyê êt Kurdistanê mecal nema, hew hew kar tisîha bikit û bişta mîsir jî xelas talî talîye jiyana wî ye bi îtîbar. Ez êk bûm û halê min bû şik. Ser wê ke dê sekinim gelek gelek zarûrî ye zarûrî ye me camîat û meahed li Şingalê hebin. Ya bizan bit dê çî ket. Piçûk îro roj erê me şande medresê sibe musteqbelê wî çi ye. Timûh nema li Şingalê. Dê bû çî kem. Her dê binê mal de bûm. Hendek hena ez dinasim me'el esef. Xerîcê me'hedê ye. Ka ke me'hedê ye min dît erebaneke ajon ber derê min çita tiroşit. Min got bo çî got ka dê kove çim mîsil şol kim mecalê şol nemaye li Kurdistanê. Ez li vê babetê li betalî şilgerim, li camîata û meahede li Şingalê ve bid û hem jî min gotî zarokan û jinkan. Ya jinka jî min nuqteke ser heye. Li sala 2010ê ma îhsaiyek çêkir, sed jinkî xwe Şingal întîhar kir. Ez hatime ser vî babetî sekinî min teqrîrek jî çêkir. Boçî xwe întîhar kir wê jinkê? Wextê madde li malê de nebit, şolek nebit, zelamî betal bit, çu sebeb nebit heyata xwe bi rê ve bibit, ekîd dê dê gehte vê merhelê. Ev yek. Ya duwê jî me çu munezemat nînin û cihê teqafî vê jinkê tewîye bikin, tewîke terbewî bêjtê bigihînte merhelekê û vê tefkîrê neke. Tiştînî dil ber berçav dan çûna kuştinê, mirinê. Ev jî gelek gelek babetekî muhim e li bernamecê min de û ez munezemata Şingal xaseten. Danim tew'iyê li ba efreta û şebab danit. Belê. Nazê xan em bêjîn hewa her duka amaje bi wê çendî nekir ku em bêjîn ji nahiya saxlemiyê ve, ji nahiya paqijiyê ve em bêjîn paqijiya bajêrî bi giştî û ya xêzanê bi taybetî. Tiştekî wisa bû te heye û paşî tê pirsiyarê ji mamostayê jî kî. Heke em bêne ser xedemat ke Şingal û ka menteqê me ê mada 140 em bêjin. Em mada 140 efreke geleke qewî ez bêjim lê biborin erebiyan bitir e ji kurdî. Bes yanî nebaşiyet wê bo miletê me yê van menteqa de bitir e ji başiyet wê. Çima? Mîzanî heye ji rexa hikûmeta merkezî û ji rexa iqlîmî iqlîmî. Bes xizmatê merkezî di Şingalê de tunînin li menatiqê 140 û xizmetê herêmê jî zeîf in. Ev dê bêjit hêj mesîrê wî em nizanin bo kê ye û ev jî dibêjin em mesîrê wî nizanin. Bi kê ve hat netîce hate bo vî mîletî. Şare nînin, Merak sehîya nînin. Ez çûme hindek gunda maalesef. Ez îro çûm yekî durist bû roja de çûm min her muhadere lê hebû yek mir sebeba wî dexta wî bilind bû. Merkezek nebû li gundî de. Başa cerîme ye ev bi heqê însaniyetê heke tu pê fekir bikî. Wera gundekî mezin merkezekî sehî kiçkok nîne wî însanî xilas kir ji mirinê. Ev jî xir seferê her do ke ez nikarim bêjim Kurdistan jî û hikûma merkezî qesûr in heqê Şingalê. Belê, mamosta tu çi dibêjî? Belê. Bi rastî peyva wê gelek li cihê xwe de bû û rast bû peyva wê bes hinek îdafet jî heyne elba min jî ez dibînim yanî niha el Şingalê de gelek halat em ê bijin halatê di wilada yanî. Belê. Wê haleke wilada yanî lazim e el xilala 5 deqîqe heta bi 10 deqîqe heta bi rib'ê saete yanî bigihê misteşfê. Wê hala wîlada wê înin gehîne a Şingalê, Şingal wê bijê Xwedê em neşin pî. Lazim em bimne Dihokê. Ya ba kam bimne Dihokê la ma îsaf nîne nêva Şingal û Dihokê. Û li Mûsil jî wez'ê emnî nasaedîne nesaxê xwe bimne Mûsil jî. Bi carekê de ev jî tiştekî gelekî mezin e lazim e ji ber çi li Şingalê de ev misteşfe nayne tetwîrkirin yanî nayne mezintir misteşfe nayne çêkirin yanî. Pitirî bêne çêkirin û pitir bijîn kadrê saxlemî bê. Belê ev nuqteke muhim e. Elefo nuqta dîtirê em êne ser canibê ê paqijiyê û belediyê. Ê me divî niha her yanî gundekî her micemekê fer'ekî belediyetî hebaya da xelkê wê minteqê nuqta berî wî tî de şûl kiribane ê wî tî de eyşî bane her maleke re tibe ketbayê tê tiştekî baş bû û nuqta dîtirê ê wî minteqe jî menderê wê bijwîn bûba wî paqiş bûbaya. Ê ji aliyê dîtirê ve weka avê ava ava xwarinê meşrû'ê avê. Heta nekî de nuha li nahiya Til Izêr de, ez yek ji nahiya Til Izêr im, heta nekî de nuha meşrû'ê ava Til Izêr nehatiya şixulandin. Bîjim se nîzînga 20,000 malî Til Izêr de heye, yanî her malekê bîreke irtîwazî kolaya û ava vexwarinê ji wan bîrê de irtîwaziya, yanî hel ew av a sihiya yanî miye bil miye ya ne, nuqtaberî e bê riqabe. Ji aliyê dîtirê ve yanî her bîrek ji wan teqrîben kelifiya du milyon dînar heta nekî de hatiye çêkirin yanî ev milyarê dînara li van bîra de ne heta çêkirine. Baş e ka ew perê hikûmetê dewletê xesis kirîn ji wî meşrû'ê avê re ji ber çi ev meşrû li jineke riqabî ji perlemanê Iraqê ji meclisê mihafidê nayê mitabea vî şuxulî nake. Belê mamosta. Belê. Gelek cara dihête gotin madda 140 madda 140 em dê êd mayne dîf madda 140 be. Erê bû çûna hewa her duka madda 140 rast e bête cêbicêkirin dê xizmeta hemî xelkî ke dirist e. Lê em bes mînne dîf wê madê ve yan em sehkeyne hindek karên dî bo xelkî bikeyn çinku em mayne dîf wê madê ve me xelkê xwe ji bîr kir. Belê ez cewaba vê dim. Belê. Me ev nuqta me tedbît kiriye jî li ba xwe. Madda 140. Tiştekî gelekê mezin e ji deverên me re. Ji Iraqê hemûyê re tiştekî mezin e û xaseten ji Kurdistan re û ji menateqên me re tiştekî gelekê mezin e û pîroz e. Bes mixabin ez dibînim her edwekî perleman î hate ser televîzyonê ew li bernamicekî de hadir bû bes wê behsa madda 140 ke. Baş e madda 140 e girêdaya bi Bi reîsê kutla a hizbê ve na girêdaye bi e'dayê perleman hemûkê ve. Wextê reîs kutla telba madde 140 ji xwe ber ji xwe ber çend e'dayê perleman tabiî wê kutlê hemûka dengê hemûka dengê wî ya. Belê ji ber çi yanî nayên telba a meşarî'ne dî nakin. Yanî nuha minteqa me ez ê bîjim minteqeke ziraî ya û Iraq hemû minteqeke ziraî ya. Û ez bi xwe ez muwedifekî ziraî me minteqa Şingalê. Niha teqrîba 50,000 dolim 50,000 dolim yanî erdê Êzidiya li bin destê Ereba de berî ve hî wextê çaxê nîzamê Behd hingê Êzidî çakê te'rîb kirin birina ew gundê wan dikevin jî sotin û rabûn çûn xelkekî xerîb anîn li ser wî erdî. Xelkekî xerîb anîn ser wî erdî danîn û hetanekî de niha ew erd li destê wan ereba de ye, erdê Êzidiya. Û hetanekî de niha xerabtir jî lê hatiye. Êzidî çend ji wan xwe dûr din û terka sîba û matorê dixwe din û ew ereb wî erdî jî ji xwe re îstiqlal dikin. Em dixwazin yanî rojeke yekî jî hatiba gotiba ka Em ê hudûdê xwe em ê daynin. Em ê telba vî erdî kin. Madde 140 rast e madeke pîroz e, madeke esasiya li distorê Iraqê de me divê bête çêkirin. Belê Nazê xan dîmohîk peyva te dê çi bîtin bo em bijîn dengderî bi giştî çimku wextê me gelekê kêm vebû. Ez dixwazim ji her kesekî bişte pişt sindoqê bê ferq û cidayî. Li wî însanî binêrit ka dê bo min çî ket. Ka dê tiştê min divê tê bicî înit yan na. Dengê xwe bite wî însanî ya siba neyêt nebêjit çi bo min e kir. Belê destê te xweş mamosta. Dîma yek peyva te. Xwedê ez dixwazim xelkê me ê mitabea me kirî û ê mitabea me nekirî jî hemû yanî bên yanî ka kî însan î baştirîn însan e ça xizmeta ewan bike dengê rezîl û belengaza bigehîniye perlemanê Iraqê dengê xwe bîne wî. Destê te xweş. Belê bîne hêja xweştivî bi mêvandariya her du berêzan Heso Hesên Pîs û kandîdê jimare 39 li ser lîsta 266 ya Yekîtiya Nîştîmanî Kurdistan bo Encûmenê Nûnerên Iraqê li parêzgeha Mîsil û Nazê Derwêş Şêx Kalo kandîda jimare 24 li ser lîsta 266 ya Yekîtiya Nîştîmanî Kurdistan bo Encûmenê Nûnerên Iraqê vê çendê em gehiştine dîmohêka xeleka Ebrûkeş bernamê hewe êvara badinan hîviya min ew e em şiyabîn piçek xizmeta heweyên berêz bikeyn heta em û hîn û êvareka dî jêr çavdêriya Xwedayê mezin de bin bi xatira hewe.